Huzûra Xwedê Teala Ezze we Cel. Ebu Hureyra Xwedê jê razî bê bêjê rojî wele baş e. Lê tiştek heye rojiyê qul dikê. Paşgotniya alemê ye û dedeqodiya alemê ye. Û û pînkirina wê pînkirina wê riqakirina wê weke dibêjin pînkirina wê bi tewbê îstixfarê ye. Bêjê çê ew çi rojiya rojiya temet pîne bikê tu bidiroyê. Ê gelek însanên rojiya qiyametê werin rojiyê we pînekirî ne. Ka xwe dikî kî ji we kirasê pînekirî li xwe dike. Yekî tenê bînin ku we kirasê xwe gumlekê xwe şanî alemê de pînekiriye yani dirûtiye tune ye. Qebhet bînin. Tê rojiya qiyametê rajê rojiya xwe li pişta xwe kê tê bînê Di vir re qul bûye û di vir re qul bûye û di vir re yekî şûjinek têre kiriye. Emelê te çi ji war e? Di meha Remezanê de têm qatebê tiştekî dî şêretekê li te ku min xwe kim. Ev şêreta Pêxember e eleyhisselatu wesselam. Mirov li camiya min qatebê li camiya rûnê. Ji Pêxember pirsîn ya qasidê Xwedê kîjan li dinyayê cî bi xêr û bereket e û kîjan tişt li dinyayê bêxêr û bereket e? Pêxember got nizanim. Heta ku Cibraîl hat eleyhisselam Cibraîl hat û gotî de en derê li erdê mubarek camî ne, en derê bêxêr û bêhuzûr û cihê fitnê çarçî ne. Ji ew kê çarçiya hedîs ulema hene dibêjî saet mêja sibehê şeytan dirabê ser xwe diçê çarçiyê ke îro kî bi rehev dê. Wê kî şerê kî bikê ev e gorafa wî ye. Dixwaze yekî yekî bielmînê. Vêca meha Remezanê meha îbadetê ye, meha rojiyê ye. Meha meha tu li camiyê zikir bikî, tu mêjê xwe bike, bi cemaet bike.